چیرۆکێن کلاسیکێن جیهانێ تلیکۆ هەبوو جارێک ji caran xêr û xweşî bibarin li hazir û guhdaran. Hebû tu nebû dibêjin cotkarekî xizan û jina wî li gundekî dijiyan. Ji ber ku zarokên wan tu nebû ew gelek xemgîn bûn. Rojekê cotkar û jina wî dibêjin ax ax xwezî zarokekî me hebûya. Ew bi qasî tiliyekê bûya jî me dîsa bi dil û can jê hez bikira. Tesadüf piştî heft mehan jinekê zarokekî biçûk û delalok anî dinyayê. Kurik wisa biçûk bû ku bejna wî bi qasî tiliyekê bû. Îca wan ji ber bejna wî navê Tilîko li kurê xwe danî. Tilîko pir biçûk bû lê pir biaqil û jêhatî bû. Rojekê bavê Tilîko rabû here daristanê daran jêke û bîne malê. Tilîko jê xwest pêre here û erebokê biajo. Bavê wî got, kurê min tu hê pir biçûkî, tu yê çawa erebokê biajoyî? Tilîko got, ku tu min deyînî ber guhê hesp, ez ê di guhê wî de biqîrim û hewsa erebok birêve here bavo. Îca bavê wî ew danî ber guhê hesp û Tilîko bi dengekî bilind di guhê hesp de qîr kir û got, deh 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 deh. Hesp jî wekî ku ji aliyê ajokerekî rastîn ve dihat birêve birin di riya rast de meşiya. Piştî demekê du mirovên biyanî dît ku kurikek bi qasî tiliyekê erebokekê birêve dibe. Îca ew şaş û metelman. Yekî ji wan got, eger em vî kurikê biçûk li bajêr nîşanî gel bidin, em ê gelek pereyan kom bikin û dewlemend bibin. Di em herin wî bikirin. Û wan her du mirovan çû ji cotkar re got bila kurikê biçûk bifroşe wan. Bavê Tilîko got, ez wî nafroşim, ew kurê min e. Lê Tilîko bi dizîka ji bavê xwe re got, bavo min bifroşe wan, soz ez ê piştre vegerim malê. Îca bavê wî Tilîko bi zêrekê da wan mirovan û vegeriya mala xwe. Yek ji wan mirovan Tilîko danî ser şewqeya xwe û ew bi kêfxweşî ketin riya bajêr. Piştî demekê Tilîko xwest ji ser şewqeyê dakeve erdê. Lê gava ku ew daket erdê çû xwe xist nav qulkekî mişkan û ji wir bi tinazî got, oxir me ji were hûn ê bêyî min herin bajêr. Îca her du mirovan destvala vegeriyan mala xwe. Piştî çûyîna wan Tilîko ji qulik derket û xwe xist nav qalkekî vala yê qepûşkan. Çimkî ew der ji bo wî bi ewletir bû. Piştî demekê Tilîko dengê du mirovên din bihîst. Yekî ji wan jiyê din re digot, em ê zêr û zîvên wî keşeyê milkdar çawa bidizin. Tilîko ket navberê û got, ku hûn min bi xwe re bibin, ez ê di caxên paceyê re derbas bibim û hûn çi bixwazin ez ê ji we re bînim. Her du diz pêşî pir şaşman dîtina kurikekî ewqas biçûk. Lê piştre wan pêşniyara Tilîko qebûl kir û ew rabûn tevî Tilîko çûn mala keşe. Gava ew gihîştin ber mala keşe, Tilîko ji caxên paceyê re ket odeyê û heta jê hat qîriya got, hûn tiştên vê derê hemûyan dixwazin. Îca her du diz bi reverev ji wir dûr ketin. Lewre ew pir tirsiyan ku bi dengê Tilîko keşe û xizmetkarên wî ji xewşiyar bibin û ew werin girtin. Piştî revîna wan
تلیکو خوال در و خست ناو ریسیان و لور دخوره چو. ایجا شبقه خزمتکارا کشه رابو چو قفدک ریسی گرد آوید برچیلکی. لیم خابن تلیکوی ما دناو وان ریسیان دبو. تلیکوی فقیر کتبو خوکه و ساگران کو حتی کو شیار بو وی خواتوی ریسیان د اوره چیلکی ددید. فقیرو جبو کو خواه جور خلاص بکه بیسکن قیریا گود هوار من خلاص بکن از دفتسم. ایجا خزمتکار به دنگه کو جناف چیلکی دهات کت ناف ترسو خوفه که مزن و برف چو کشیش را گود کو چیلک ده پیوه. کشیشی به بهیستنا دنگ جناوا چیلکی عجیب ترسیا و وسا فکری کو جنک کتیه بدنا چیلکی. ایجاوی امر دا خزمتکاران کو او چیلکی زو بمرینن. اینی وسا جی چه بو چیلک جه کرن و او ریوه یا کو تیده تلیکوی ربن هبو آویتن سر گویان. تلیکوی فقیر هودا کو خواه جوره چیلکی خلاص بکه لیوی سری خواه نو در خسته بو کو تام دوی کلیه ده گره که برچی هات و اوره چیلکی تاوی تلیکو بجاره که دا قرطاند. تلیکو جسارت اخواهون دانه کر و جناف زکی گر قیریا گود گره دلال از چیه که نشانی تبدیم خوارنن پر خوشانه لور. گر گود والو کدریه. تلیکو گود پر نیزی وره لیج بکو بکوی مطبخه دبی تو خوش کلکی بردی خواری. ایجا گر چو که توی مطبخه کو تلیکو جیره تعریف کربو. گر همه دلوی دبجیه چه خوار حتی کو زک لخوا ورماند. لیوی ایدین کار بو جکوله که درکه و دروه. هنگه تلیکو دست به قیرینه کر گوت هوار دایی بابو ورن من خلاص بکن از دزکی گردمه. هون نبیجن او در مالا دیو باوی تلیکو بو. داویه به قیرینه تلیکو دیو باوی شیار بون. به تورو به وران کتن مطبخه زکی گر قلاشتن و کره خواه زکی گر درخستن و گوتن آخ کره من ام بچوینا تا پرخمگیم ببون تلکو داری مایی وسا. تلیکو جی گوت از جسر شوقه کتم ناف قلکه کی مشکان جور کتم ناف قلکه کی قپوشکان جور کتم اوری چلکه کی جور جی کتم زکی گره کی آنها جی از لوی دارمه. چیروکا ما قدیا خیر و خوشی لحاضر و گهداران باریا.